Eva li em jî duyemîn kongreya xwe ciwanan, ciwanê Wargehê Mexmûrê serî de li Rêber Apo, li tevahî şehîdên azadiyê û hemû hevalên ku îro di çepera de li beramberê dijminê hov li ber xwe didin, li hemû hevalên amade pîroz dikîn. Dîsa spasiya hevalên dîwanê û hevalên komîta amadekar dikîn ji bo rêxistina vê kongreyê. Yani hevala pir tişt anî ziman, bi rastî tiştên ku bi nirx ên ku bi rastî jî di demên pêş de bikaritin ev pirsgirêkên ku em wek ciwan di wargehê de nîqaş dikîn wek ronahiyek bikar wê derbas bikin, pir tiştên wisa hatin ziman ên girîng. Fakat rastiyekê me jî heye, yani dil dixwest, yani bi pêvajoyê re bi rewşan hate tê jiyankirin re em li ser vê rewşa na li çar parçeyê Kurdistanê bi taybet na rewşa li Rojavayê Kurdistanê tê jiyankirin em ê bikarîn çi bikîn, me dixwest em wê nîqaş bikîn. Lê fakat rastiyek jî heye, em divê vê jî bigirîn ber çav navxweyî de hundirê wargehê de hinek tiştên ku em jiyan dikîn wek ciwan, wek di heman demê de bi ciwanan re wek gelê wargehê em çawa bikarê vê derbas bikîn di platformekê bi vê awayî de tabii divê em vane nîqaş bikîn. Em eger va nîqaş nekîn di heman demê de em ê nekarîn ji bo pêvajoya siyasî ewqa giran niha li ser Kurdistanê em bikarîn ji wê re ji bî bersiv. Ji duemîn Kongre Tevgera Ciwanê Mexmûrê, pêşname biryar a derbarê Rêber Apo de. Yek, tenduristî û azadiya cesteya Rêber Apo têxe navenda hemû kar û xebatên xwe. Du, TCM ji bo hilweşandina tecrîd û pergala îşkence Îmraliyê di çarçoveya hemleya tecrîdê bişkîne, faşîzmê hilweşîne û Kurdistanê azad bike, domdar di navenda çalakiyan de bibe. Sê, ji bo avakirina netewa demokratîk û belavkirina fikr û bîrdoziya Rêber Apo pêşengtî bê kirin. Çar, jiyan, sekin û tekoşîna ku Rêber Apo di zîndana Îmraliyê dimeşîne wek ciwanên wargeha Şehîd Rûstem Cûdî dibe ji xwe re mînak bigire û ji bo bê jiyankirin tekoşîn bê kirin. Ahmet Şen. Ahmet amade? Hevalê Ahmet jî amade. Hevalê Gunçak bîne destê xwe rakin. Kawa Buldan. Hevalê Kawa te rewşa xwe anî bî ziman. Hevalê Kawa jî be ev du sal e me xebat kirî. Hinek hevalê dî cuda bike wê baş be. Amade? İsmail Açar Nur, Uçar Nur, Rıdvan Güzel Gişti, Levent Özgün Gişti, Ahmet Adanmış Gişti, Diyar Duman Gişti, Xebat Altürk Gişti, Roşan Altürk Gişti, Vedat.